Melûm di Quranî Kerîm de Xweda Ezze ve Celle di 33 ayeta de dibê ya eyyuhellezîne amenû eqîmus selate ve atû zekate. Ey ehlê îmanê win limêj bikin zekatê bidin. Di 33 ayeta de Xweda Teala zekatê û limêjê bi hev re zikir kiriye. Melûm ayriyeten behsa limêjê heta 82 cara derbas dibe. Lakîn zekat û limêj bi hev re ne. Çima Xweda Teala ew qas önem daye zekatê? Bi limêj re zikirê melûm di limêj dîreka dînê İslamê ye. Te mufesirê Quranê dibên limêj razîkirina Xweda ye. İnsankî ku limêj bike ji Xweda re rukû û secda bibe Xweda memnûn dike. Ku zekatê jî bide Xweda yani ew insan feqîra memnûn dike. Yani ji ber wî hawey insankî ku heqê Xweda bi cî bîne ê feqîra bi cî neyne ê îbada bi cî neyne wî heqê Xweda bi cî nayne. Ê feqîra bi cî bîne ê Xweda bi cî neyne wî bi cî nayne. Ji ber wî hawey zekat û limêj bûne xwişk û bira ji hev re. Melûm zekat temîzlixa mal e. Yani heta Xweda Ezze ve Celle tuzekî bîha enfisem. Mesela Peyxemberê me aleyhisselam di hadîsî dibe ene axir nebîne ve entum axir umem. Ez sona peyxemberan wî sona nebiyana. Ya eyyuhel nas ati'u rabbakum. Ey gelî insana ita'a Rabbê xwe bikin. Ve sallu xemsekum pênc wext limêjê xwe bikin. Ve sûmu şehrekum meha Remezanê vê meha ku Xweda ser ve ferz dike wê rojeyê bigirin. Û ve eddu zekate emwalikum tîbeten biha nefsikum. Û zekata malê xwe derxin û bi kêfxweşî bidin ji bo xatirê malê xwe temîz û paqij bikin. Zekat di erebî de mana tezkiye, mana paqijiye. Ana ku mesela malekî ku zekat jê neydanîn ew mal yani qirêj de dimîne. Ana mesela torbekî mesela meywa da sêvkî xerabe hebe dernexî navê jî ew ê dora xwe tev xerab bike. Wextê malekî ku zekat tê de bimîne ew malê dinî jî bi xwe re îla dibe telefê xera dike. Ji ber wî Xweda Ezze ve Celle di Quranî Kerîm de li serê ê ku zekatê nadin tehdîdê pir mezin kiriye. Mesela Xweda Ezze ve Celle dibe ve enfîqû mîmma cealnâkum müstexlefîne fîhî. Wî malê ku min xelîfe olarak, wekalet olarak we li serê daniye ji wî malî di rêya Xweda de bidin. Ayetkî de dinê de dibêje ve enfîqû mîmma ve enfîqû mîmma rezaqnâkum. Wî malê ku min rizq daye we ji wî malî di rêya Xwedê de bidin. Yani ev mal ne ê me ye, ê Xweda ye. Wexta Xweda Ezze ve Celle me îmtîhan dike bi van îbadetê hanê mesela her pênc ruknê İslamê xusen zekat muhebbeta mal yani tabî insan hene pir bi mal yani ekser ya bi mal yani ya jî bi maqam insan tên xapandin. Heta mesela ulemayê şerîetê dibên Xweda Ezze ve Celle ser insana ferz kiriye ku ji Xweda hez bikin. Û Xweda hezkirina mal jî di qelbê însanan çêkiriye. Xweda emrê însanan dike ku zekatê bidin ji bo îmtîhan însan dike ku zekatê bidin emrê Xweda bi cî bînin bi kêf xweşî bidin dê me hezkirina Xweda ji ya mal zêdetir e. Ama ku ji timaiya mal bikin ji hezkirina mal zekatê nedin ya ê nebaş bin ya nerî cî da bidin dê me hezkirina mal ser ya Xweda da ye. Ê halbikî mal jî Xweda de wî Xweda dibî malê ku min daye ve jî bidin. Ji ber wî heway însankî ku zekatê nede Xweda Ezze ve Celle roja qiyametê dibê fetukwa biha cîbahum ve cunûbuhum ve zuhûruhum haza ma kenestum li enfisîkum. Ew ew bibin perçê hesina wê zekatê bi wan perçê hesina kêlekê wan, singê wan, eniyê wan bê şewitanin bine ev ya tu zanî cezayê çi ye? Cezayê wî malê ku Xweda dabû bi te, te jî xezîne kir, kir kenz te neda ev cezayê wî ye tu dikişînî. Ya tabî zekat zekata mal heye ya bedenê heye. Mesela ya mal melûm eger zêrê meriv, zîvê meriv, perê meriv, heywanê meriv, debira meriv hebe ev ya tiştê ku Xweda dibê we kesb kir. Keda kesbê xwe hûn ê zekata wî eger ji dehayek eger ji bîstiyek eger ji çiliyek hûn ê bidin. Ev fitr zekata bedenê ye. Mesela di Remezanê de yani Peyxemberê me aleyhisselam sewaba Remezanê dibe yekî ku rojî bigire, ji nanê xwe, ji ava xwe, ji şeveta xwe dûr bike û zimanê xwe, goyê xwe van ezayê xwe ji xerabiya dûr bike. Wexta îd bi ser de were hawê ku nû Xwedê wî dabe, xwe Xweda gunehê wî efû dike. Îster îstemez însan guneha dike, xeta dike, a bi vê fitr dayîna Remezanê Xwedê Teala wan xetayê jî cî wî düzelmîş dike, ew xetayê jî tê efûnkirin, Xwedê Teala jî bi temamî re jê qebûl dike, gunehê wî efû dibin hawê ku nû ji diya xwe weldî be. Loma ana ku îd tê em tekbîra din, em kêf dikin, îda efûa gunah e. Ne ku îda xwarin û vexwarinê ye. Xwedê Teala emrê me kir, got rojî bigirin, mesela fitrê xwe bidin, zekatê xwe bidin, me emrê Rebbê xwe bi cî anî û îro em kêfa ku gunahê me Xweda efû kiriye, em wê kêfê dikin, me ebdîtiyê ji Rebbê xwe re kir. Ji ber wî haweyî zekat, Yani di İslamê de. Dîreka dînê Îslamê heta hatiye gotin ez zekat û qentaretul Îslam. Zekat kopriya Îslamê ye. Navêna Misliman e koprî ye. Yanî ana mesela zengîn ku zengîn be û feqîr jî feqîr be. Zengîn rehmê li feqîre neke wê ev feqîr daîm hesedê li wî zengînî bike. Heta bibe ê malî ve telefê heta bibe belkî li dû kuştayî bigere. Ema wexta ku zengîn sedeqeyê bide feqîra, wî têr bide, zekata bide, fitra bide ke ev zengînê wî jê re dua bike. Ulemayê Îslamê dibin însankî tabî dua di Îslamê de pir maqamkî alî û bilind jê re heye. Dibê en duayê meqbûl meriv qencî li yekî jî bike û ew jî îçten ji meriv re dua bike duayê meqbûl e ew in. Ê wextê zengînkî xwe yê trilyona ye, xwe yê benzînlixa ye, xwe yê çiftlixa ye, xwe yê ersa û wextê li feqîrê neyê rehmê feqîr daîm jê hesedê bike. Ew ê lê nifira bike û heye ku neyartiyê bike dû kuştina wî jî bigere. Ema wextê qencî lê bike wê jê re dua bike. Û duayî jî meqbûl. Îca Xweda Ezze ve Celle di van erkanê îmanê Îslamê de nuqsaniyê me çêneke. Xweda Ezze ve Celle yanî li ser destê me zekatê bide dayîn me bide ji wan kesê ku zekatê dide ne ku zekatê dixwin û wextê ku Xwedê Teala wê ê ku de hingî însan feqîr bî jî lazim e Xwedê Teala Ezze ve Celle heta Hezretî Elî dibê radiyallahu teala anhu eger feqîr kî li cî kî Birçî bimîne îlahî Xwedê Teala zengînkî bide cezakirin. Xwedê Teala rizqê her kesê dişîne ema rizqê hinka li ser destê hinka dişîne. Ya zengîn û azirî rizqê filan feqîrî ez ê wî jî didim te tê zekata xwe bidî ji bo ku navêne însana qaynaşma çêve. Ji bo xatirê ku bîrliq û beraberliq çêbe. Yoxse ew ê daîm navêne însan de neyartî û dişmantî be.